Demek dirêj e hemberî van endamê me asayîş her û gazî dike, gef xwarin, dest danîne ser îqamê ve derxistinê ji derveyî sînûr. Yanî belkî wek partiyekî Kurd li herêmê Kurdistanê çi çaxê em qalê derveyî sînûr dikin em şerm dikin. Her roj birayê me bikişînin asayîş û bi zextê zorê ew tehdît bikin bi kuştin, bi mirin, bi girtin, bi sirgûnkirin, derxistinî derva ku îmze bavêjin em ê qebûl nekin. Xaka Kurdistan dagir kirine. Ez kî me? Ez birayê te me an Tirk birayê te ne? Bi wî jî hêviyê me ev in ku demek berî demek ji van helwesta bê dev ji van helwesta berdin û dikaribin birayê xwe hemêz bikin. Erkê herêmê ev e ku ev birader sedemî erkê netewî niştimanî hatine vê derê. Siyasî ne, wan himêz bike, pirsgirêkê wan çareser bike.